Çemê Muradê û piravêya dîrokî navçeya Paloya ser bi bajarê Xarpêtê dixemilîne. Medreseya ku li ser palê jor ê Çemê Muradê hatiye avakirin jî vê xemlê bedewtir dike. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Lewra dîroka navaroka vê medreseyê di heman demê de çavkaniyeke sereke ya dîroka Bakurê Kurdistanê ye. Hasret çığıra feryat fiğun kem bülbülü Canıma ciğerima ya Resulallah. Ev medreseya Şeyx Saîdê Pîran e ku di sala 1925 de li Bakurê welat pêşengiya serhildana Kurdan kiribû. لا جرم أنهم في الآخرة هم الأخسرون إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وأخبتوا Hem medrese û hem jî mizgev weke avahî nûnin. Lê dîroka perwerdehiya wan di gêja salên 1800 an got dema kalê Şeyx Saîd Şeyx Alî Sebtî Efendî. Lê ji ber erdhejên ku di sed sala 19 de çêbûne ev medrese tam 4 caran hilweşiyaye. Her cara ku hilweşiyaye careke din hatiye lêkirin. Herî dawî 15 sal berê hatiye çêkirin. قال الشيخ سعيد شيخ علي سبتي الخالدي بالوي ووقتا كوج آمد تي لور بجيد به جيكو إرشادوي بخوا خليفة مولانا خالد شهرزورية شيخ سعيد لورت دنياي جياناويا زيدتر باوي وقتا كو عودت دكا هجرت دكا دكا أرزر من نافچا خنوسي لفقط ارتباط الشيخ سعيد وجوي داري ناي بريني و مدرسه وی تم لوی درا بردوام دبن. Rûniştvanên navçeya Paloyê ji Kurdên zaza pêktên. Ji ber vê yekê jî yek ji lehçeya sereke ya perwerdekirina feqîyên vê medreseyê jî zazakî ye. Lê li gel zazakî bi kurmancî jî ders têne dayîn. Avavi gid daxil yabno bu yek. Medresa Şeyh Ali Efendi, Şeyh Said Efendi, Şeyh Saladin Efendi, em bali vanı, em giliday vanı, ilmi fıkhi, hadisi, tefsiri, nahv sarfi, em tasarrufatı kem dukhine. Hasret çığıra feryat fiğun kem bülbülü Canıma ciğerima ya Resulallah. Medrese de diroka Kurdan da gelek giringin. Levra peşengi Kurdan tevayı wan giştik medresan derketine vek Faqih Teyran vek Ahmedi Khani vek Şeyh Said vek Mela Mustafa Berzani vek Qazi Muhammed diroku edebiyata Kurdan jî tim divan medresan da bikar hatiye û xelkê Kurd di saya medresan da ji dîroka xwe dûr neketine ev medrese dibin wek set ji bo asimilasyona dagirkeran. Di medreseyê de gelek pirtûkên ku ji destxetên Şeyx Saîd û bapîrê wî Şeyx Alî Sebtî pêktên heta roja me ya îro hatine. Hin pirtûk qala dîroka Kurdistanê, hin pirtûk jî qala navaroka ola İslamê dikin. Gelek destxetên kurmancî jî hene ku bi destê Şeyx Saîd Efendî hatine nivîsandin û tê de qala wêje û wêjekarên Kurdî jî têkirin. Nexasim jî qala Ahmedê Xanî. Ger alav û amûr, cil û berg, name, pirtûkên li ser Şeyx Saîd hatine nivîsandin, belgeyên Osmaniyan û Komara Tirkiyeyê yên derbarê Şeyx Saîd de bidin hev, dê têra tijekirina mûzexanek, kel û pel berhev bibin. Şeyx Saîd Efendî li vê derê li xaniyekî hate dinyayê lê ji ber erdhejê û zelzeleyan xanî bi temamî hilweşiye niha wekî baxçeyekî xuya dike.
حەزکردیان شێخ سەید ئەفەندی دەبێژن مەدرسە تەمام مزگەفتە شێخ سەید ئێدی ئاڤایە لێ نەها دەمدەما وەیەکەیە کو لە vî ciyê ku şêx Saîd hate dinyayê xaniyekî nû bê lêkirin û ev xanî weke mûzexaneya şêx Saîd Efendî ji nû ve bê dîzaynkirin. Maşallah dekak, Rûdaw, Palo.